Meşvani Azadiye Kedi Mustafa Tekik Cumali Doğan em de pevajoya ke dîrokî derbas dibin li Tirkiyeyê ji rastkiran heta çepkiran û kesên di nav siyasetê de her kes li ser Kongreya Danzdemîn a PKK ku di navbera 5 û 7 Gulana 2025 de pêk hat û biryarên ku hatine girtin nîqaş dike. Ev nîqaş tenê li ser Kurdistan û Tirkiyeyê ne sînordarin. Di rojeva hemû gelên Rojhilata Navîn û civaka navneteweyî de ye. Ji dewletên herêmê bigire heta neteweyên yekbûyî hema bêje kesek tune ye ku li ser vê mişarên nêrîna xwe negotibe. Bi rastî PKK û biryarên ku di kongreyên ku têkoşîna xwe dimeşan de hatine girtin bi dehan salan e ku têne nîqaşkirin. Cihê wê di dîroka mirovayiyê de giringiya wê ya jeostratejîk li Rojhilata Navîn û wateya dîrokiya têkoşîna ku ji hêla PKK ve tê meşandin vê yekê pêwîst dike. Lê belê nîqaşên ku di heşt mehîn dawî de diqewîmin ji her tiştê ku heta niha diqewime wê de tirçûne. Pirsgirêka Kurd gihîştiya astek ku çareseriyek lezgîn hewce dike û astengiya herî mezin alîpêşiya wê dewleta tece bûye. Ew rastiya ku ji aliyê dewletê ve hatiye qebûl kirin nîşana vê yekê ye. Bêguman divê were dîtin ku ji bo dewlet tece bikêje qonaxeke wisa rêber apo di şert û mercên ku rehîn tê girtin de banga aştî û civaka demokratîk kir. Biryarên ku di Kongreya Danzdemîn a PKK de li ser banga rêber apo hatine girtin çareseriya pirsgirêka Kurd çawa dikare pêk were nîşan da. Banga rêber apo û bersiva PKK ji aliyên gelên Anatolya û Mezopotamyayê ve jî hatin qebûl kirin. Bêguman divê were destnîşankirin ku rola kesên ku hebûna xwe xistinê vê dozê di pêkanîna qebûlkirine ku zade pir giring e. Ji ber vê yekê di pêvajoyek wiha de ku em têre derbas dibin kesên ku vê rolê digirin ew kesên ku herî zêde behsa wan tê kirin û navên wan di civakê de herî zêde têne behs kirin. Serû Süreyya Önder ê ku di sisiyê Gulana 2025 de jiyana xwe ji dest da û Alî Haydar Kaytan û Riza Altun ên ku di Kongreya Danzdemîn a PKK de şehadeta wan hatibû ragihandin di nav wan de ne. Ev pêvajoya ku em têre derbas dibin di şexsê van lehengên nemir ên ku hebûna xwe ji bo gelê xwe terxan kirine watedar bûye. Em careke din van lehengên gel ên nemir û şoreşgerên pêşeng bi rêzdarî û minnetdarî bibîrtînin. Pêwîst e hev serokê Dem Partiyê Êlihê Mustafa Mesûd Tekik ê ku di encama qeyrana dil de jiyana xwe ji dest da jî bibîrbînin. Mustafa Mesûd Tekik li bajarê Petrolê Êlihê di malbateke welatparêz de ji dayîk bû. Li bajarê karker û ketkaran Êlihê hişt ku di temenê xwe yê pir ciwan de welatparêzî, raman û têkoşînê nas bibe. Ji wê demê û pê ve wî ciyê xwe her tim di aliyê ramanê hilbijartiye. Êlih yek ji bajarên herî navdar ên karker û ketkaran ên li Kurdistanê bû ji ber ku ew bajarekê petrolê bû. Ji ber vê yekê ji bajar û navçeyên derdorê gelek koçberî wirbûn. Ne tenê ev, bû yek ji navendên gelek rêxistin, nijadperestên paşverû, sosyal şovenîst, bi dest dewletê çeteyên kontra oliyê li wir werin bicihkirin. Ji ber vê yekê ji nîvê salên 1907yan vir ve Êlih bûye bajarekê hewl tê dayîn ku înkara neteweyî were pêşxistin. Yek ji kadroyên pêşeng ên tevgera Apoyî yan Hakî Karer di pêvajoyeke wiha de li Êlihê xebata rêxistinî da dest pê kirin û pişt re Mazlûm Doğan jî xebata rêxistinê girt ser xwe û ew gihand astek bilindtir. Ev pêşketina tevgera Apoyî bala beşên feodal komprador ên Mêtînger û hevkar kişand û ew kir hedefa êrişên wan. Bi vî awayî Êlih di demek Kurd de bû bajarekê ku tevgera Apoyîyan bandor li gel kir, ew birêxistin kir û seferber kir. Herî zêde bandor li ser ketkar û karkerên petrolê yên ji Êlihê çêkir. Wan di hilbijartinên Sendîkaya Petrol îşê de dengê xwe dan namzedê ku ji hêla Apoyîyan ve dihat piştgirî kirin û li wir pêşengtiya derketiya tevgera karker a rêxistinkerî kirin. Başê ev piştgirî ve guherî piştgiriya hema bêje hemû mirovên li Êlihê dijîn. Di hilbijartinên herîmî de namzedê ku Apoyîyan piştgirî didayê Edîp Solmaz wekî şaredar hat hilbijartin û ev jî rastiyê wisa nîşan dide. Ev piştgiriya ku gelê Êlihê da tevgera Apoyîyan di dema darbeya leşkeriya faşîst a 12 îlona 1908yan û salên pişt re de jî zêdetir bû. Di rewşeke ew qas dijwar de Mustafa Mesûd Tekik bênavber li ser rêya ku hilbijartibû meşiya. Pêşî li Sendîkaya Petrol îşê ya Êlihê xebitî û li wir wekî serokê şaxê sendîkayê xebitî. Başê beşdarê lijneya rêveberiya navendiya Sendîkaya Petrol îşê bû. Di yekê Gulana 2015yan de di serdema ku plana çokdanînê dihat sepandin de beşdarê organîzekirina mîtînga yekê Gulanê ya li Êlihê bû. Di yekê Gulanê de Konfederalizma Demokratîk a Kedê parast. Wî er ku berpirsyariya ku girtibû ser xwe bi awayeke zelal û eşkere diyar kir ku azadiya Kedê tenê bi meşa li ser rêya ronîkirî ya rêber Apo û azadkirina welat û gel dikare were bi destxistin. Ji ber vê sedemê wî banga têkoşîna ji bo avakirina civakeke demokratîk kir û peywira girtibû ser xwe bi cîhanî. Mustafa Mesûd Tekik demek Kurd
Beriya wefata xwe di encama bombebarana balafirên şerên Tirk de li Başûrê Kurdistanê Silêmanî xwîşka xwe şoreşkara Kurd û xebatkara Çapemeniya Azad Gülistan Tara winda kiribû. Demek Kurd beriya şehadeta Gülistan Tara bavê xwe yê ku bi welatparêziya xwe dihat nasîn û rêz jê re dihat girtin li Êlihê winda kiribû. Wî her timciyê xwe di têkoşîna azadiya gelê xwe, welatê xwe û kedê de girt. Her ciyê ku pêwîst lê hebû ew li wir bû. Di hemû xwepêşandanan de di rêzên pêşîn de bû. Heta kêliya dawî jî wisa bû. Wî beşdariyeke çalak nîşan da û xwest ku ji wê zêdetir jî bike. Dema agahiya wefata wî hat ragandin jî ew ne yekem kesê ku ew bixwebû. Hinan jî pirsî, kê koça dawî kir? Ji vî alî ve wefata Mustafa Mesut Tekik di demek zû û nepêşîbînîkirinê de çêbû. Mustafa Mesut Tekik parêzvanekî bêwestan ê gelê xwe, welatê xwe û têkoşîna azadiya kedê bû. Me ew bi awayeke zû û di demek nexwestî de winda kir. Tiştên ku wî bikira û beşdarî têkoşîna Civaka Demokratîk bûbûye hebûn. Qebûlkirina wefata wî pir dijwar bû. Ji navî û pê er ku berpirsiyariya me ya ku em bîranîna wî, têkoşîna wî û tiştên ku ew ê bikira hilgirin ser milên xwe. Ez bawer dikim ku Mustafa Mesut Tekik tenê bi vî awayî dikare were zindî hiştin. Ez wî bi rêzdarî bibîrtînim û sersexiyê ji malbat, xizmên wî û hemû gelê me bi taybetî jî ji gelê Êlihê re dixwazim.